Serhildayên Sûrî beşdariya xwe di danûstandinên aştiyên çaverêkirî li Esetana paytextê Kazaxistanê sir kirin ji ber wekû dibêjin zêdegavî bi ser rêkeftina agirbestê ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve têne kirin. Hevpeymaniya Rikeberiya Sûrî di beyannamekê de ragihand, ewa rêz li rêkeftina agirbesta sertaseriya Sûriye girtin, lê rijêma Sûriye û çekdarên alîgirê wan berdewam in li ser pêkînana hêrişan. Hikûmeta Sûriye dibêjitin operasyona wan ya bi dirêjahiya Çemê Bereda bi merema parastina çavkaniyên avê ye, ew ên ava vexwarinê bo tevaya paytextê berhev dikin. Ku şareza bawer dikin ev operasyone karîgeriyeka xirab li ser tevaya rêkeftina agirbestê nakit. Ez bawer nakim niha li Bereda bandor li ser tevaya rêkeftina agirbestiyê bikit. Ev operasyon nimûneyek e bo serdêriyê digel Cebhet Nusra wiha ye li deverên dî bête encamdan. Agirbesta bi çavdêriya Rûsya û Tirkiye ew ên piştevaniya aliyên cuda yên hevrikiya Sûriye dikin, li hefteya borî piştî kombûna Moskow hate ragihandin ku hijmareka komelên çekdar wekû DAIŞ û Fethê Şam bi xwe ve nagirit, herwesa komelên çekdarên başûrê Sûriye li derveyî rêkeftinê ne. Ev rêkeftine ne sertaserî ye, bi wateyeka dî ew grûpên çekdar ew ên rêkeftin îmza kirîn li bakurê Sûriya cih digirin. Li dema komelên çekdarên Başûrê Sûriya rêkeftin îmza nekirîne û nebûna mîkanîzma çavdêriyê û jorên hevkariyê astengan peyda dike. Hevdem digel van bûyeran di hêrişeka asmanî de heşt çekdar li devereka bajêrê Idlib ya bakurê rojavaya Sûriye hatine kuştin ku rêberekî ji nejatê Îgûra rojhelata Çînê di nav de bû. Rapor dibêjin, Wa pê diçit ev hêrişe ji aliyê koalîsyona bi rêberayetiya Amerîka hat bit pêk înan lê bi fermî ji aliyê hêzên hevpeymanan ve nehate piştrastkirin. Bi heman awayî balafirên leşkerê Tirkiya û Rûsya hêrişên asmanî dijî çekdarên DAIŞ'ê li bajêrkê El Bab pêk înan û 22 çekdar kuştin û wa xuya dikit ev renge hevkariye ji encama nizîkbûna Tirkiya û Rûsya li ser pirsa Sûriye. Prosa agirbest û nexşariya danûstandinên aştiyê û veguhastina siyasî ji aliyê Civata Ewlekariya Netewên Êkgirtî ve di vê hefteyê de hate piştevanîkirin ku heta niha hêviyekê bi xwe ve digirit sereray astengan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.